Li Midyata navçeya Mêrdînê hunera telkariyê gelek pêşketî ye. Ev hunereke 3000 salî ye. Telkariya Midyatê bi destê saziya patent û marqeyan îşareta coğrafî jî qezenç kiriye. Van rojan ji bo jinên Midyatê qursa telkariyê jî tê dayîn. Ev xizmet bi tevkariya Çatom û Navenda Perwerdeya Gel tê kirin. Di bin banê Qeymeqamiya Midyata navçeya Mêrdînê de bi destê Çatom û Navenda Perwerdeya Gel ji bo jinan kursa têlkariyê tê dayîn. Jinên Midyatî li navendê cûr bi cûr berheman çêdikin. Hunera têlkariyê xwedî dîrokeke 3000 salî ye. Têlkariya Midyatê îşareta coğrafî jî qezenc kir. Huner û kar karekî balkêş û bi kêf e. Li Navenda Perwerdeya Gel 15 jinên Midyatê tên kursa têlkariyê. Hefteyê pênc rojan kurs tê dayîn û wê şeş mehan dewam bike. Em têne qursê xwe dalimê ne guharka, teqiya, tiştekî zafê kevin e. Ji bonî pîreka û keçika hem seneteke xweşik e hem jî li vê derê tiştê ku çê dikin zî halo hingulîsk in, qolyana, anahtarliqa tiştê halo gelekî xweşik çê dikin. Vanekê jî em ji wan re difiroşin. Sinetekî zehf baş e. Beriya niha jî ev sinet hebû. Hûn dabû bû ê berê vêga ji bo ku ev qûs ji me re vekirina dîsa em xwe dielimînin. Li vê derê him hînê kar dibin him jî pere qezenc dikin. Ji bo hem em ji xwe re difiroşin jî em pere jî qizinc dikin û em sinet jî dielimin li vê dirê. Suryaniyê Midyadê hemûka zîv çêdikir berê. Berî nav 40 salî jî çêdikirin, sikakê me jî çêdikirin. Ema wir qasî bala me nedikişand, ema niha bala me dikişêne gelkî girîng e, mislekî gelkî baş e. Piştî ku kursa wan qediya û belgeyên xwe standin wê karibin kargehên xwe jî vekin. Li Sêrtê ciwan.